Gudarê delal, niha serhatiya karê şandiya para hefta bibîn. Hûn ser çavan re hatin. Baş e em dîsa li hev civiyan, çimkî kitêba Mizgîniyê me re bûye kaniya emir. Lê berî ku em dest pê kin, xwişka me Bêrîvan dixwaze tiştekî me re bêje. Kerem ke xwişka Bêrîvan. Çawa hûn dizanin, berî mehekê diya min çû Remê. Belê, em hemû tevî we bûn. Lê îcar şîna me ne wisa giran bû, me zû dilbînî stand. Me re bêje, ev çima sa ye? Ew isa ye, çimkî em zanin, wextê ku diya min mir, ew çû cinetê cem Xwedê. Em tevî wê bûn gava ew ê Îsa dît. Mala Xwedê ava be. Me got, Inê tu çi dibêjî? Ew ê got, Îsa hatiye, ez wî dibînim, îdî ez ê herim. Û paşê ew ê ruhê xwe da? Belê, ew ê rehet ruhê xwe da. Em bona vê yekê gelekî şa bûn. Şikir Xwedê, şikir navê wî ev gelekî baş e. Belê, lê gava bavê min mir, me re zaf giran bû û em gelekî giriyan. Çimkî bavê me bê îman mir. Lê îcar em haqasî ber xwe nakevin. Çimkî em dizanin ku diya me çûye cem xayê me Îsa û bi rastî em niha fehm dikin heger em tevî Îsa dijîn, ne lazim e em usa ji mirinê bitirsin. Em zaf razî ne xwişka me. Tiştê te me re got gelekî mezin e. Û em dibînin ev şehadetî ji li gora fikra Pawlosê şandî bû. Gelo tê bîra we? Me cara din bihîst ku çend meriv rastî Pawlos hatin. Lava jê kirin ku neçe bajarê Qudsê yanî Orşelîmê. Çimkî wana ji Ruhê Pîroz zanibû ku li wê derê qeyd zincîr hiviya wî bû. Belê, lê Pawlos biryar kir ku here çimkî ew ji mirinê netirsiya. Wî gelek zêrandin derbas kir, lê zanibû ku Xwedê wî tenê nahêle. Xwestina wê ya pêşin ew bû ku guhdariya Xwedê bikira. Lema ew çû bajarê Orşelîmê. Çend bira jî tevî wî çûn û bawermendê wê derê jî wana bi dil û can qebûl kirin. Gava Pawlos xana Xwedê de bû, ew pêxembertî hate cî. Çend dijminên Mesîh ya li wê derê bûn, xwestin wî bikujin. Lê sersedekê Romayî wextê rast dihat. Pawlos ji destê wan xelas kir û ew anî eskerxanê. Vê şevê de Mesîh li ber Pawlos sekinî û gotê, Serxa be! Te çawa şehadetiya min Orşelîmê de da, usa jî gerekê Romê de şehadetiyê bidî. Sibeh ku zelal bû, dijmin bûne yek ku telekê ser riya Pawlos hazir kin û wî bikujin. Û dîsa ew serserdê Romayî ew xilas kir û tevî gelek eskera şande bajarê Qeyseriyê cem Felîksê welî. Welî jî guhê xwe da Pawlos û sûcdarkirêt wî. Wî dît ku sebebê girtin yan jî kuştina Pawlos tune bû. Dîsa jî ew hepsê de hişt. Çimkî wî xwest li serwirê Cihûya awa gotî zarêt Aqûb xweş bê. Gava du sal derbas bûn, dewsa Felîks yekî din bû welî bi navê Porkîo Festo. Festo jî sebebê girtina Pawlos nedît. Lê bona ku ew qencê serwirê Cihûya bike, wî xwest ku Pawlos bide destê wan. Bona vê yekê Pawlos jî hîvî kir ku şixulê wî here ber Qeyserê Romê. Çend roj derbas bûn, Agrîpa padşa û xwişka wê Bernîkê hatine Qeyserê ku Festo silav kin. Gava gelek roj li wir derbas kirin, Festo padşê re bona dewa Pawlos got. Padşa, li vir merivek heye ku Felîks ew girtî hiştiye. Navê wî Pawlos e. Gava ez çûme Orşelîmê, serekê dikahîna û rûspiyê cimetê şikayetê wî ber min kirin. Hêvî kirin ku ez dîwana wî bikim. Min li wan vegerand û got, Ev ne edetê Romya ye ku merivekî bidine der, berî ku li ber sûcdarkirê xwe bisekine û rûbirû ber wan caba xwe bide. Ew hatine vira û roja dinê ez li herêma dîwanê rûniştim. Min emir kir ku ewî merivî bînin. Sûcdarkira gelek xeber didan. Lê min tu sûcê wî merivî nedît. Tew doza wan tevî wî bona pirsa dînê wan bû. Ser Îsakî mirî ku Pawlos dibêje ew sax e. Min nizanbû ku çawa ev pirsana safî bikirina. Min jê pirsî ku dixwaze here Urşelîmê û bona van tişta ber dîwanê bisekine. Lê Pawlos xwest ku şuxulê wî here ber Qeyser. Lema min emir kir ku ew girtî bimîne heta ku ez wî bişînime cem Qeyser. Min jî dixwast caba wî merivî bibîsta. Tu ê sibê wî bibihî. Roja dinê Agrîpa padşa û xwişka wî Bernîkê bi rewşa mezin tevî serhezar û giregirêd bajêr hatine dîwanxanê. Zapit. Ez xilam. Zû bikin, Pawlos bînine vir. Egrîba padşa û hemiyêt hazir, hûn vî merivî dibînin. Temamiya cimeta zarêt Aqûb Urşelîmê de wisa jî li vir giliyê wî ber min dikirin. Dikirine qîrîn digotin, Ew gerekî sax nemîne. Lê min kifş kir ku evî tiştekî wisa nekiriye ku bê kuştinê û xaxa jî dewa dîwana Qeyser dike. Lema min qirar kir ku wî bişîne Romê. Lê bona vî tiştekî eseyî tune ku ez bikaribim Qeyser re binivîsim. Lema min eva anî ber we, îlahî ber te, Egrîpa padşa. Heger tu li ser îşê wî de binihêrî, tiştekî min ê nivîsarê wê hebe. Çimkî ev yek bêaqilî ye. Heger ez girtîkî bişînim û bona sûcê wî tiştekî nenivîsim. Pawlos, îzna te heye ku caba xwe bidî. Agrîpa padşa, ez îro xwe bextewar hesab dikim ku ber te sekinîme û caba xwe didim. Bona wan hemû tiştêd ku zarêd Aqûb min sûcdar dikin. Tu ha jî hemû edet û pirsêd miletê me heyî. Bona vê yekê ez ji te hêvî dikim bi sebir guhdariya min bikî. Kerem ke, bêje. Padşayê min, hemû zanin ku min çawa emrê xwe ji zarotiya xwe de girtî nava miletê xwe û li Orşelîmê de derbas kiriye. Ewana zû va min nas dikin. Dizanin ku ez antemê komela dînê me yî herî hişk bûme. Belê, ez dînparistekî amin bûm û niha dîwana min tê kirinê. Çimkî ez bawer dikim ku Xwedê ew sozê ku daye kalbavê dibe, anî serî. Ewî xilaskar me re şandiye û ew ji mirinê rakir. Pêşiyê min kiribû deynê stûyê xwe ku miqabilî hemû peyçiyêd Îsayê Nisretê bisekinim. Ez heta diçûme bajarêd xerîb jî û xanêd wan e dewakirinê de zorê li wan dikir ku baweriya xwe înkar kin. Carekê ez bi hukmê serekêd kayîna diçûme Şamê ku Mesîh di wê derê jî bavêjime hepsê. Roj nîvro bû, padşayê xweş be. Nişkeva ser rê Mesîh xaxa nava ronayêke zor da min ve xuya bû. Ewî emir li min kir ku ez herim bime şandiyê wî û got, Ez ê te bişîme nava miletê di mayîn. Lazim e tu çavê di wan vekî ku ji terîstaniyê ber bi ronayê vegerin. Ji bin hukmê şeytan ber bi Xwedê bên. Usa ku gunê wan bêne afûkirinê û ew jî tevî para cemata min bin. Pey vê yekê re min dest pê kir, mizgînî her dera bela kir. Bona vê yekê kurên Aqûb ez xana Xwedê de girtim. Xwestin min bikujin, lê Xwedê tevî min bû û heta îro ez mame. Şehadetiyê didim biçûk û mezin a. Min tiştekî zêde ji wan gotinêd ku pêxembera û Mûsa gotibûn negotiye. Wana jî got, Mesîhê wê cefa bikişanda, bibûya yê pêşin ku ji nava miriya rabûya û paşê ronayiya xilasbûnê miletê me û yêd mayîn re wê bigota. Tu xwe unda dikî, Pawlos. Pirxwandina te, te unda dike. Ez xwe unda nakim Fêstoyê xweyîqedir. Çi ku ez dibêjim ew rast in û çê ne. Padşah ha ji van tişta heye, lema jî ez aza xeber didim. Ez bawer nakim ku tiştek ji wî veşartî mabe, çimkî ev yeka qulçekî de nebîye. Agrîpa padşah, tu gotinên pêxembera bawer dikî? Ez zanim ku tu bawer dikî. Pawlos, tu difikirî tu wisa zû dikarî min bikî peyçê Mesî? Zû yan dereng, ez hêvî ji Xwedê dikim, ne ku tenê tu, lê hemiyêt ku îro guhdariya min dikin, wisa bin çawa ez im, pêştirî van qeyda. Pey vê yekê re padşa rabû piya. Welî, Bernîkê û hemûyê di tevî wî rûniştî jî pê re. Ew derketine devra hev re gotin. Eva meriva tiştekî usa nekiriye ku bê kuştinê. Qe ne rast e jî ku ew hatiye girtinê. Me dikaribû ev meriva berda heger evî dewa dîwana Qeyser nekira. Belê, padşa. Paşê wana qirar kir ku Pawlos bi gemiyê here Îtalyayê. Pawlos tevî çend girtî din dane destê sersedekî ji ordiya Qeyser navê yî Yûlyo. Ew ji gemîwergeha Edremîtê rê ketin. Çimkî ji wê derê gemî diçûne aliyê Asyaya Biçûk ku îro dikeve roavaya Tirkiyê. Du bira tevî Pawlos bûn. Erîstaxoyê Makedonî û Lûqayê Textor. Roja din ew gihîştine bajarê Seydayê. Pawlos, te dît, em gihîştine Seydayê. Min bona dawa te bihîstiye û dixwazim qenciyê te re bikim. Esker! Ez xulam! Ez îznê didim ku Pawlos here cem dostên xwe yê wî bajarî de, ku bona wî xem bikin. Ça tu divêjî ser ser? Û Pawlos tevî çend dostê xwe hatine hev. Pey vê yekê re gemî ji Seydayê gihîşte gemîwergeha Mîreyê, başûra Tirkiyê. Wir sersed gemîke mezin ji Iskenderiyayê dît ku diçû Îtalyayê. Ew bi wê gemiyê ketine rê. Lê ba qayîm bû, rê nedida. Usa ku ew hêdî hêdî bi zorekî pey gelek roja re gihîştine bajarê Lasayayê, li başûra girava Krîtayê. Guh bidine min, me gelek wext inda kiriye. Gelo tu çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim bêjim ku rêwîtiya me yê gelek ziyanê û cefa va girêdayî be. Hûn xaxa zanin, niha payîz e û ev wext ser berê de dema ba û firtona ye. Na, tu ditirsî û bi vê yekê dixwazî tirsa xwe veşêrî. Bisekinin, guh bidine min, gelî merivan. Ez dibînim ku ev rêwîtiyê gelek ziyanê û cefa va girêdaye. Ne ku tenê bona bar û gemiyê, lê bona emrê me jî. Lê tu çi dibêjî Pawlos, em çi bikin? Lazim e em li vir bimînin. Lê tu çi dibêjî serwêr? Em difikirin wê baş be. Em wextê xwe inda nekin û ji vir herin. Ez xayê vê gemiyê me û ez ê qirar kim. Çi ku serwêr dibêje rast e. Çimkî ev gemîwargeh bona derbaskirina zivistanê ne sa qenc e. Belê, hê baş e em ji vir herin, bigihîjine bajarê Fînîksê û li wir zivistanê derbas kin. Û çawa hûn dizanin, ew gemîwargeh li başûr Roavayê û bakur Roavayê dinêre. Ji vê derê em dikarin herin. Çawa me re rehet be. Bû. Em ê herin û rêwîtiya xwe xelas kin. Hûn dibînin, êdî bayê nerm ji başûrê tê. Werin, lengerê bikişînin, em ê rê kevin. Çawa tu dibêjî gemîvan? Wana xwe li aliyê Krêtayê girtin çûn. Lê pey demeke kin re firtoneke qayîm ji aliyê giravê li wan rabû ku jê re dibêjin bayê bakur û rohilatê. Em ê niqobin, em ê niqobin. Basa qayîm e, gemî wê bişkê. Serwêrê gemiyê, gemî nikare miqabilî vê firtonê here. Em ê niqobin. Binêre, hûn çi dibêjin? New girava Kawda ye. Belê, ewa girava Kawda ye. Qeyikê bigirin, bikişînine jorê. Zû bikin, gemiyê pê werisa bişidînin ku neşkin. Hevalno, va pêşê bînine xwarê, nebe gemî here nav gumê. Îdî firtone gemî dajot, hê qayîm bû û li gemiyê xist. Usa ku gemîvana barê gemiyê roja din avîtin berê. Roja sisiya de. Hevalno werin zû bikin. Em ê hacetê gemiyê jî bavêjine berê. Wekî hinekî sivik be. Ev niha çend roj in tav û sterk nayne kifşê. Çi bi roj û steyr? Gelo tu nabînî ku firtone nasekine û hê qayîm dibe? Êdî ez bawer nakim ku em ê jê xilas bin. Eva êdî çend roj in ku em birçî mane. Ji me tu kesî tiştek nexwariye. Hevalno, heger we gurra min bikira, ji girava Krêtayê derneketana, we niha ev ziyan û cefa nekişanda. Gotina te çi ye? Tu niha me sûcdar dikî, çimkî me gudariya te nekiriye. Belê, ew rast dibêje. Wî her tişt pêş da me re got, lê me guh neda wî. Hevalno, niha jî ez hêvî dikim ku hûn dil bidine ber xwe. Çimkî ji we tu kesê emrê xwe enda neke, tenê gemiyê wê xirab e. Pawlos, tu ji ku zanî? Vê şeva derbasbûyî milyaketekî wî Xwedayê ku ez jê re xizmetiyê dikim, min ve xuya bû got, Netirse, Pawlos, lazim e tu li ber Qeyser jî bisekinî. Va, Xwedê hemûyê tevî te gemiyê de dane xatirê te. Niha dil bidine ber xwe, hevalno, çimkî ez Xwedê de bawer im ku çawa min re hate gotinê, wê issa jî bibe. Gemiyê wê ber bayê here û beja giravekê keve. Lê em hemûyê jî xilas bin, bijîn. Êdî şeva çarda bû ku firtûne nedisekinî û gemî ji ber bê dihate ajotinê û ew behrê de vir de wê de dihatine birinê. Nişkêva nîvê şevê de. Serwêr, em nêzîkî bejekê tê. Belê serwêr, berî çend deqa me gulpîv avîtê, qasî 40 metrî bû, lê êdî bûye 30 metrî. Hevalno, çar lengera paşiya gemiyê ve bavêjinê. Nebe em cîkî kevirî xin û paşê em ê bi duha hîviya sibê bin. Heta berbangê, dibe ku êdî dereng be. Gelo heta hîngê em ê bimînin? Hûn rabin, em ji gemiyê derên. Em nêzîkî bejê ne. Belê, em ê qeyikê ji gemiyê peya kin û bêjin, yanê em dixwazin pêşiya gemiyê ve jî lengera bavêjinê. Werin zû bikin, em ê issa jî bikin. Na, ew nikarin herin. Serser, bibê, heger evana gemiyê de nemînin, hûn ê nikaribin xilas bin. Esker, rabin, kapitê qeyikê biqetînin û ew berdin ku wê de here û gemîvanê nikaribin birevin. Çima, ew çima qeyikê davêjine berê? Ev me re lazim bû ku pê bigihîjine bejê. Guh bidine min, êdî berbang e û çawa hûn dizanin, eva niha 14 roj e ku hûn birçî mane û we tu tişt nexwariye. Awe ez hêvî ji we dikim, nanê xwe bixwin, çimkî ev jî bona xilasbûna we ye. Ez we re dibêjim ku têlekî porê serê we yê inda nebe. Û gava Pawlos ev yek got, wî nan hilda, li ber hemûya şikriya xwe Xwedê anî û dest pê kir xwar. Wî çaxî bîn hate ber hemûya, wan jî nan xwar. Gemiyê de 276 merî bûn. Werin, em genim bavêjine avê ku gemî sivik be. Êdî sibe zelal bûye, lê ez erd nas nakim. Serwêr, ez delaveke berê dibînim, were binhêre. Belê, rast e. Wê li wê derê hêşî heye. Werin, em ber bi vê bejê bajon. Lenger bibirin ku bikevine berê, ka pêşa li bayê vekin û berê gemiyê bidine li vê hêşiyê. Belê xayî. Lê ewana gemî li girekî qûmê binê avê xistin. Serê gemiyê tê da ma û êdî neheciya. Pişta wê jî ji dest qaymiya pêla hûrde xweş dibû. Êdî eskera kirine qîrîn. Sersed em ê girtiya bikujin ku nerevin. Belê, serser, li vir ev zû dikarin birevin. Ez ê niha çi bikim? Gelo ez çi bikim? Lazim e ez Pawlos ji wan xilas bikim. Bibihîn, bê emrê min tu kes tu tiştekî neke. We fehm kir? Hemû guh bidine min. Kî ji we sobayê zane, pêşiyê xwe bavêje avê, derê nebejê. Lê yê dimayîn dikarin ser texta yan perçê gemiyê derên. Werin, gere em zû bikin. Bi vî awayî hemû xilas bûn, derketine bejê. Ser çava, ser serê re, hûn ku sax silamet gihîştine girava me Maltayê. Şeker Xwedê re hûn çawa xilas bûn? Ew wera gelekî giran bû, li hûn gihîştine vir. Kerem kin, werin, me agir vêxistiye, çimkî hewa sar e, hê baran dibare. Werin pêş de werin, werine ba me. Sersed. Tu çi dixwazî? Ez hinek qij dixwazim belav kim bona êgir. Belê, wê baş be. Gava Pawlos bermile qirş danî ser êgir, marek ji dest germê derket. Dev avîte destê wî girt. Binêrin, binêrin, mer çawa destê wî merivî gez kir. Eva rastî mêrkuj e. Belê, ew ji berê xilas bû, lê Xwedanê Heqê nehişt ew bijî. Lê binêrin, ewî çawa mar ji destê xwe avîte êgir. Wê destê wê biverime paşê bimire. Meriv gelekî hêviyê man. Gava dîtin ku tu tişt li Pawlos nehat, fikrê xwe guhastin û gotin, Eva Xwedêk e! Ji wî cihê ne dûr, zeviyê serwêrê wê giravê hebûn ku navê wî Poplyo bû. Ewî hurmet wan re kir, sê roja ew cem xwe qebûl kirin. Hûn hemû ser çawa re hatin. Ewa rêwîtîke gelek giran bû. Belê serwer, em ji mirinê xilas bûn. Gemî xurdexweşî bû, me tenê emrê xwe xilas kir. Û ev jî keremetek bû. Serwêr, serwêr! Gelo çi heye, çi qewimiye? Poplyo serwêr, halê bavê te giran e. Îdî êş ew lê giran bûye. Serwêr, Çi hatiye serê bavê te? Ev niha çend roj e ew nexweş ketiye. Li çi bûye? Tayê ew girt û ew bi zikêşê hal daye. Ez nizanim çi bikim. Serwêr, gelo îzna min heye ez serîkî bidimê? Çima na? Ez ça me, kerem ke. Pawlos çû cem wî, dua kir, destê xwe danîne ser yê nexweş û halê wî baş bû. Gava ev yeka qewimî, nexweşê di mayîn wê giravê de jî dihatin û silamet dibûn. Ewana zivistanê ser girava Maltayê derbas kirin. Lê pey sê meha re dîsa ketine rê. Binaliya jî gelek qedir hurmet wan re kirin. Çi ku hewce bû dane wan. Ew bi gemîkê ji Iskenderiyeyê rê ketin, ku zivistan li wê derê derbas kiribû û gihîştine Romê. Xwişk birayê wir jî bona hatina Pawlos bihîstibûn, pêşiya wî de hatin. Û Pawlos şikrî da Xwedê û dilê wî şidiya. Sersed jî îzin da Pawlos ku tenê tevî wî eskerê ku nobedariya wî dikir malekê de bimîne. Sê roja şûnda Pawlos gazî giregirê di kurê Aqûb ji Romê kir, gava ew hatin wan re got. Gelî bira hûn ser çava ser sere re hatin. Min gazî we kir, çimkî lazim ez tiştekî ferz we re bêjim. Gelî bira, min tiştekî miqabilî cimetê yan kal û bava nekiriye. Dîsa jî serwêrê di me Orşelîmê de ez girtim, dame destê Romiya. Gava ez anîme ber dîwanê, Romiya xwestin min berdin. Çimkî ser min bona kuştinê tu xirabî nedîtin. Lê gava serwêrê di me bê sebeb miqabilî min sekinîn, êdî lazim bû ku min pirsa xwe bigihanda guhê Qeyser. Min nexwest hindava miletê xwe de ber Qeyser xirab xeber dim. Lê min hîvî kir ku we bibînim û xwe xwe we re bêjim. Ez çima nava van qeyd û jincîra da me? Ez bona baweriya xwe girtî me. Bona wî Mesîhê ku Xwedê hê zû va soz dabû miletê me ku wê bişanda. Me bona te ji Urşelîmê name nestandiye, ne jî ji birayê me bona te tu kesî xirabî gilî nekiriye. Belê, lê em hatine ku ji te bibihên. Ka bîr û baweriya te çi ye? Îdî meriv her dera miqabilî wê komela Mesîha xeber didin. Awa em rojekî kifş kin. Kîngê em li hev bicivin û gotina te bibîn. Belê, wextê me heye. Kîngê we re rehet e, em ê bicivin. Ew ê roja kifşkirî de gelek hatine wî cihê ku Pawlos tê de dima û ewî sibê heta êvarê wan re bona padşatiya Xwedê şirove dikir. Min niha we re got ku Xwedê çawa dixwaze serwêrtiya mêriva bike. Min got ku Îsa ew Mesîhê sozda ye û ev yek bi qanûna yan şeîreta Mûsa û nivîsarê pêxembera îzbat kir. Gelo hûn çi difikirin? Em gotinên te qebûl dikin. Belê, ez bar dikim. Na, na, em bawer nakin, gotinên wî ne rast in. Ez difikirim şirovekirina te tiştek îzbat nake. Ruhê Pîroz bi devê Îşaya pêxember kal bavê me re rast got, Here cem vê cimetê û bêje, We çiqas dibihîst û guh didanê, lê hûn fehm nakin. We çiqas jî dîtiye lê hûn nabînin. Çimkî eva cimeta serhişk e. Guhê wan giran bûne, çavê wan girtî ne. Ew bi çavan nabînin, bi guhan nabên, lema jî kirêd min fehm nakin. Çimkî ew naxwazin vegerin ku ez wan qenc kim. Lê ez dixwazim hûn bizanbin ku êdî ev xilaskirina Xwedê wan re jî hate şandinê, ku ne tenê ji miletê Aqûb in û ew ê gudariya wî bikin. Werin em ji vir derên. Belê, xeberî wî gelekî hişk in. Gava Pawlos ev yek got, yê ku gotinê di wî bawer nekirin, derketine derve û qirka hev digirtin. Birayê min, tixî ku gelo wextê te heye, tiştek heye ez dixwazim te rabêjim. Kerem ke, birayê Pawlos. Tu dizanî ku ez girtî li Romê dimînim. Lê ev qeyd zincîrê destê min bila pêşiya xizmeta min negirin. Lazim ez pişta bawermenda bigirim û rêkê nîşanî wan kim ku bi fehmkirina gotina Xwedê hê pêş de herin. Ez çawa dikarim alîkariya te bikim, birayê Pawlos? Ez dixwazim xwişk birayê bajarê Efesê re namekê binivîsim. Wextekî dirêj ez tevî wan bûme, lê ez dixwazim hê tiştê hindava rastiya baweriyê de wan re binivîsim. Heger wisa ye, em ê hê bona gazîkirina Xwedanê jorin wan re binivîsin, ku meriv baweriya xwe li şandiyê wî Îsa Mesîh bînin. Belê, çimkî ev gazîkirina Xwedê bi awayekî rem û kerema wî ye mezin tîne ber çava. Hezkirina wî bi naskirina Mesîh kifş dibe. Ez hazir im, birayê min, ez ê her tiştî binivîsim ça tu dibêjî. Ez ne tenê bona nivîsandinê dipirsim, lê ez dixwazim te jî bişînim ku vê namê bibî bidî wan. Ew destê Xwedê de ye. Lê çi ji min dikeve, ez ê xulamekî dilsoz bim. Baş, şikir Xwedê. Êdî em dikarin dest pê kin. Kerem ke, ez hazir im. Ji Pawlosê ku bi emrê Xwedê şandiyê Mesîh Îsa ye. Wan merivêd Xwedê re, yêd ku Efesê de dimînin û baweriyê de dilsoz in. Debra kerem û haştiya Xwedê û Xwedan Îsa Mesîh li we be. Em şikir didine Xwedê çimkî ewî Mesîh Îsa şand nava meriva û em bûne peyçêd wî. Pê wî em bi her bereketa ruhaniyê ji ezmana hatine pîrozkirinê. Çimkî hê berî afirandina dinyayê Xwedê em hez kirin û bijartin ku bê şerm dikarin ber wî bisekinin, pîroz û bê qisûr. Eva aha bûye, çimkî para me cem Mesîh heye. Belê, ev li qirara Xwedê xweş hat ku me bi destê Îsa Mesîh bike lawên xwe. Gelê xwişk û bira, hûn jî di nava endabiya de bûn, ji destê neheqî û gunê dixwe. Gava hûn pey edetê vê dinê diçûn, hûn bin hukmê şeytan de bûn. Çimkî ew nava wan ê ku gura Xwedê nakin ya xwe dike. Wextê berê de em hemû jî awa bûn. Me li gora xwestina fikir û bedena xwe dijît. Li gora nefsa xwe ya gunekar. Bi vî awayî em hêjayî xezeba Xwedê bûn. Çawa yêd mayîn? Belê, em ji dest neheqiyêd xwe ruhanî mirî bûn. Lê Xwedê ku xweyê rama mezin e, em tevî Mesîh sax kirin. Bi hezkirina wî ye mezin em ji agirê dojê xilas bûn. Çimkî me baweriya xwe li Mesîhê wî anî û Xwedê emrê nû daye me. Usa jî cîkî ezmên de hazir kir. Ku em tê de yektiya Mesîh de bimînin. Ev yek her kesî re û bone herdem kerema Xwedê tîne ber çava. Qenca wî çawa mezin e, ew bê sînor e. Çimkî bi keremê hûn xilas bûn û ev yek ne ji kirêd we ye qenc e, lê ev dayîna Xwedê ye. Da ku Tu kes pesnê xwe nede. Belê, Xwedê em nû afirandin, ku em dikarin yektiya Mesîh de rast bijîn, bona kirinê qenc, yêd ku Xwedê pêş de hazir kirin. Debira haştî û hezkirin baweriyê ve tevayî ji bav Xwedê û Mesîhê wî li xwişk û bira be. Bira kerem tevî we hemûya be. Yêd ku bi hezkirina bê xilazî Xilaskarê me Îsa Mesîh hez dikin. Pawlos tam du sala Romê maleke kirêkirî da ma. Kî jî dihate cem wî hemû qebûl dikirin. Ewî bê tirs danesîn dikir ku Xwedê çawa dixwaze serwêrtiyê meriva bike. Û tu kesî pêşiya wî negirt, isa jî dereqa Xwedan Îsa Mesîh da hîn dikir. Gava Pawlos Romê de bû, deng gihîştê ku Aqûbê birayê Mesîh bona baweriya xwe Orşelîmê de. hatiye kuştinê. Lê Petrûs tevî komela bawermenda Babîlonê de bû. Kopyet ji wan namêt ku Pawlos nivîsîbû gihîştine wê derê jî û bi şabûnê hatine qebûlkirinê. Bona vê yekê Petrûs û Sîlas ku li vê derê bûn li hev civiyan. Sîlas, kerema xwe guh bide min. Belê Petrûs çi heye? Birayê min, gava xayê me Îsa hate girtinê, min sê cara xayîntiya wî kir, çimkî ez bona emrê xwe ditirsiyam. Lê niha? Ez nava wî halê giran de gelek tişt bona baweriyê hîn bûme. Bona wê yekê ez jî dixwazim ber dilê xwişk û birayê me ye Anatolê de bim û wana re binivîsim. Belê merivê vê derê hewcê dilbîniya te ne. Çimkî ewana nava zêrandinê dan in. Tu hazir î, tê binivîsî? Belê birayê min em dikarin dest pê kin. Ji Petrûs, şandiyê Îsa Mesîh, cemata Xwedê ye bijartî re, ya ji ku welatê xwe hate derxistinê û li xerîbiyê de bela bûye. Xwedê ku Bavê me yê ezmana ye, ewî li gora plana xwe ye pêş de hûn bijartin û bi reyê xwe yê pîroz ji bare kirin. Bin rêberiya wî hûn dikarin guhdariya Mesîh bikin û bi xûna wî ye rêtî bêne paqijkirinê, de bira kerem û haştiya Xwedê hê li we zêde be. Gelî xwişk û bira, hûn xaxa zanin hezkirina xayê me Îsa Mesîh çawa mezin e. Lema jî hûn xa ji her cûre xirabiyê, helekariyê, dirûtiyê, çavnebariyê û xeberdana pûç dûr xin. Lê mîna zarokêt nûbûy ku her gav şîrê safî dixwaze, hûn jî usa rastiyê bigerin, çawa rehê pîroz ev dide. Lazim e em rehanî bigihîjin û bi wî xilasbûnê re şîn bin. Heger Xwedê îznê dide em bêne zêrandinê, hê qenc em bona qenciyê cefê bikişînin, ne ku bona xirabiyê. Çimkî Mesîh carekî bona her tim cefa kişand ku pirsa guna bê safîkirinê. Yê heq bona me neheqa mir ku me nêzîkî Xwedê ke. Lê paşê Mesîh çûye ezmên û niha ew li milê Xwedê rastê ye û hemû milyaket, hikûmet û qudretê rihanî bin hukmê wî de ne. Bona wê yekê heger Mesîh bona me bedenî cefa kişand, hûn jî bi wê nêt fikrê çekdar bin. Belê, bona cefakişandinê hazir bin. Çimkî yê bi bedenî bona Xwedê cefa kişand, wî deh ji guna kişandiye. Îdî ev naxwaze heta mirina xwe li gora xwastinê xirab e mervayê bijî, lê li gora qirara Xwedê. Lê berî her tiştî xwişk û birayê min, bira hezkirina we hindava hev de bi dil û can be. Çimkî bi hezkirinê hûn dikarin şaşiyê di meriva himberî xwe jî afû kin. Hindava hev de mêvan hez bin û bîna xwe teng nekin. Bira her kes ji we pêşkêşa xwe ya rahanî bona yê mayîn bide xebatê, çawa wekîlê qence kerema Xwedê. Heger yek civînê hîn dike, bira xwe bispêre Xwedê, ku hînkirina wî bi rêberiya rehê Xwedê be. Heger yek xizmetê dike, Bira bi wê qewatê bike ku Xwedê dayê. Bi wî awayî her tiştî de navê Xwedê bê bilindkirinê. Çimkî ewî ev karîn daye me, bi destê Îsa Mesîh, rûmet û qudret ji wî re heta hetayê. Amîn. Dawiyê de min ev name bi destê Sîlas ve re nivîsî. Ez wî çawa birakî dilsoz hesab dikim. Min gelekî xwest ku dil bidime we mîna şadê kerema Xwedê. Xwişk birayê di civîna Babîlonê de silav li we dikin. De bira haştiya Xwedê li we hemûya be. Pey demekê re Petrûs û Marko jî qirar kirin ku herine Romê. Gava gihîştinê, çûne civîna Mesîya û Petrûs ber dilê wan de hat û ew hîn kirin. Marko jî gotinêt Petrûs bi zimanê Yûnanî wel digerand. Xwişk û birayêt min, lazim e ez çend tişta bînime bîra we, heta ku ez sax im. Çimkî ez zanim ku ez ê zûtirekê ji vê dinê herim, çawa ku Xwedanê me Îsa Mesîh min re gotiye. Petrûs, tu çi dibêjî? Awa ez ê bikim ku pey çûyîna min re jî hûn her gav bikaribin wan tişta bîne bîra xwe. Çimkî gawa me derheqa qewat û hatina xayê me Îsa Mesîh da we re got, em pey çîrokêd berxwederxistî neketibûn. Lê me bi çavêd xwe mezinaya wî dît. Ewî ji bav Xwedê rûmet stand. Gawa ji ezmên deng hat û got, Ew e kurê min î delal. Ez ji wî razî me. Xwişk û birayên min, lazim e ez çend tişta bînime bîra we, heta ku ez sax im. Çimkî ez zanim ku ez ê zûtirekê ji vê dinê herim, çawa ku Xwedanê me Îsa Mesîh min re gotiye. Ava ez ê bikim ku pey çûyîna min re jî hûn her gav bikaribin wan tişta bîne bîra xwe. Çimkî gawa me derheqa qewat û hatina xayê me Îsa Mesîh de we re got, em pey çêrokê di berxwederxistî neketibûn. Lê me bi çavê xwe meznaya wî dît. Ewî ji bav Xwedê rûmet stand. Gava ji ezmên deng hat û got, Ew e kurê min î delal, ez ji wî razî me. Bi wê yekê Xwedê meriva re got ku Îsa Mesîh rûnkiriyê wî ye. Ava gotî padşayê ku wî me re kifş kiriye. Lema jî lazim e em meriv gudariya wî bikin. Û paşê gava em tevî wî ser çiyayê pîroz bûn, ev deng dîsa ji ezmên hat. Ev yek hê zêde me re eyan kir ku gotinêd pêxembera hindava Mesîh de rast bûn. Qenc e heger hûn gotinêd wan têkne bîra xwe. Çimkî ew mîna çirakê ne ku tariyê de ronayê dide, heta Mesîh dîsa bê û mîna stêrka berbiro dilê we de derê. Lê bizanibin, van pêxembertiyêd ku Kitêba Pîroz de hene ne fikrêd kesekî ne. Çimkî tu pêxembertî bi daxwaza meriva nehatiye dayînê, lê pîrozêd Xwedê bi rêberiya Rehê Pîroz ev tişt gotine. Delalno, ez dixwazim fikrêd we ye safî heşyar kim. Lazim e hûn gotinêd pêxemberêd pîroz her gav bîne bîra xwe. Usa jî wê temiya Xwedan û Xilaskir ku bi şandiya we re hate gotinê. Bona wê yekê, xwişk û bira, lazim e hûn jiyana helal û xwedênasiyê de bimaşin. Hîviya roja Xwedê bin, kîngê erd û ezmanê bişavtin, wêran bin, bi rêberiya Rehê Pîroz bimaşin. Çimkî Xwedê soz daye me ku erdekî nû û ezmanê nû wê hebin û rast hesabkiriyê di wî wê tê de bimînin. Em bi şabûneke mezin hîviya wê yekê ne. Awa delal no, bikin ku Xwedê we bê leke û bê qisûr haştiyê de bibîne. Pawlos tevî eskerê xwe hê Romê de dima. Bona vî yekê gelek meriva mizgîniya Mesîh bihîst. Çend ji wan jî ji mala Qeyser bûn. Gava dîwana Pawlos kirin tu xirabî ser wî nedîtin. Ku hêjayî qirara kuştinê yan girtinê bûya. Û bi vî awayî Pawlos xilas bû. Pey vê yekê re Pawlos Romê de Petrûs dît. Paşê Pawlos şagirtek xwe re anî, navê wî Tîto, û tevî wî bi gemiyê çû girava Kirêtay. Petrûs jî Romê de dima. Lê Marqos çû bajarê Skenderiyay û li wê derê dima. Girava Kirêtayê de Pawlos û Tîto meriva re bona Padşatiya Xwedê û Îsa Mesîh digotin. Paşê Pawlos qirar kir ku dîsa here bajarê Efesê. Tîto jî ser girava Kirêtayê de ma. Pey demekê re Pawlos Tîto re nemek nivîsî. Tîto re lawê xwe yê rast baweriya me da. Debira kerema Xwedê û haştiya Xilaskarê me Îsa li te be. Min tu li Kirêta hiştî, çimkî ez dixwazim tu li civînê di wê derê binêrî. Çi kêmasî hebin, bînî sêrî û her bajarekî de berpirsyara kifşkî. Çawa min te re got, bira berpirsyar bê qisûr be û mêrê jinekê be. Zarê di wî bawermend bin. Yê ku bona neguhdariyê neketine nava devdirana. Serwêrê kifşkirî ber Xwedê bona civîna xwe cabdar be. Bona vê yekê bira ew serheşk nîbe. Ne hêrs, ne pey şerafê ketî, ne zordar, ne jî pey qazanca nerast ketî. Bira ew mêvanhez, xêrxwaz, aqil da giran, ser heqiyê Xwedê re dayî û xwegirtî be. Yekî ku gotina Xwedê a min qayîm bigire, çawa ku hîn bûye ku bikaribe bi hînkirina saxlem dil bide bawermenda û şaşiyê di miqabila bide riyê wan. Çimkî bi Mesîh kerema Xwedê xuya bû. Ku hemû meriv dikarin xilas bin û ew mizgîna xilasbûnê me hîn dike ku xwe ji nepakiyê û dilhevjiyê dinyayê dûr xin û aqil da giran bi heqiyê û xwedênasiyê bijîn li vê dinê. Em bi temamiya dilê xwe hêviya xuyabûna rûmeta Xwedayê mezin disekinin. Dema xilaskarê me. Îsa Mesîh dîsa bê. Ewî xwe bona me da der, ku me ji hemû neheqiya xilas ke û paqij ke. Lema jî dixwaze em çawa cimata wî bi xîret kirinê qenc bikin. Bona vê yekê jî birayê min Tîto, bike bîra cimatê ku gura serwêr û hikûmeta bikin, guhdar bin û bona hemû kirinê qenc hazir sekinî bin. Bir hindava tu kesî de xirab xeber nedin, şerûd nîbin, lê berbihêr bin û şînaya xwe hindava hemû meriva de bidine kifşê. Dixwe ji daw dozê bêaqil dûr bigire. Yê ku bêtifaqiyê dike carekê duda şîret ke lê paşê jê dûr keve. Bira cimata bawermenda hîn be ku pey kirinê qenc bin. Lazim e ew bona xwe bixebitin. Usa jî kêrî meriva bên û emrê xwe de bêber nîbin. Hemûyê tevî min li te silav dikin. Silavê bide wan, yên ku baweriyê de me hez dikin. Kerema Xwedê we hemûyan re be. Li gora salxê di wextê berê, Pawlos pey vê yekê re vegeriya Romê û dîsa hate girtinê. Û dîsa wextê xwe da xebatê û namek Tîmotêyo û bawermendê Efesê re nivîsî. Tîmotêyo lawê xwe delal re. Debra rem û kerem ji bav Xwedê û Mesîh Îsayê Xudanê me li te be. Birayê min Tîmotêyo, nava wan tişta de bimîne, çi ku tu hîn bûyî û bawer kir. Tu zanî ji kîjana hîn bûyî û ji zarotiya xwe de kitêba Xwedê nas dikî. Ew heş aqil daye te ku dikarî bi baweriya ser Mesîh Îsa xilas bî. Çimkî temamiya nivîsara pîroz ji bîna ber Xwedê ye. Ew me re lazim e bona hînkirinê, lihêlatinê, rastkirinê û şîretkirinê. Da ku merivêd Xwedê bona hemû kirinêd qenc hazir bin. Lê çi li min dikeve? Ez xwe xwe qurbanbûnê re êdî ser roj roja me. Wextê çûyîna min pê re gihîştiye. Min riya xwe qedand. Baweriyê de neda der. Û niha taca serketinê min re dimîne ya ku Xudan hakimê rast wê bide min. Û ne tenê min lê hemû bawermendên Mesîh jî. Yên ku heyra xuyabûna wî de ne. Xweyê me wê min ji her kirên xirab xilas ke û sax silamet bigîne padşatiya xwe ya ezmana. Kerema Xwedê we re be. Wan roja de Romê de qeyserek hebû ku navê wî Nêro bû. Bin serwêrtiya wî zordestîke giran miqabilî peyçûyêt Mesîh hebû. Ew hatine zêrandinê û gelek hatine kuştinê. Salxêt wextê berê dibêjin ku sala 60 80 pey hatina Mesîh re şangêt wî Pawlos û Petrûs jî hatine kuştinê. Lê dîsa jî jimara bawermenda roj bi roj zêde dibû li gora xwestina Xwedê. Apê Reşîd ez gelekî şa me ku me ev yek îro bihîst. Pavlos û Petrûs heta mirina xwe jî pey Mesîh çûn. Çimkî hîviya wan bona emrê heta hetayê bû. Belê, ewana nexşê xwe bona hemû bawermendêd Mesîh hiştin. Kal û bavê me jî digotin, Axirê aqûbeta te xêr be. Belê, te ev rast got. Lê apê Reşîd, îdî me gelek tişt bona Pawlos û Petrûs bihîstine. Lê ez difikirim wê baş be, em bona şagirtêd Mesîhe mayîn jî tiştekî bizanbin. Gelo bona wan jî hatiye nivîsarê? Ev pirseke qenc e. Bi rastî ez zaf tişt ji wan nizanim. Lê ez ê bikim ku înternetê de çend tiştêd bona şagirtêd Mesîhe mayîn jî bibînim. Eva fikreke qenc e. Lê ji Yuhannayê şagirt em zanê ku ew tevî Meyrema diya Mesîh çend sala nêzîkî bajarê Efesê dima. Wî çaxî gelek Yunan û Cihû li wê derê dijîtin ku baweriya xwe li Îsa Mesîh anîn. Û Yuhanna çawa şehde bona emrê Mesîh nivîsî ku kitêba Mizgîniya Yuhanna tê gotinê. Wisa jî sê name nivîsîn, kîjana bûne parêd kitêba pîroz. Û xilaziya vê kitêbê de eyantiya Yuhanna jî heye. Ez hîviya wê me, çimkî ev gelek heweskar e. Belê ev rast e, Xwedê tevî we be, heta heftiya ku tê.